Diçine Kölnê, Bêrîvan Aymaz dixwaze bibe şaredara mezin ya bajarê Kölna Almanya û demjimêr 11 bernameya xwe ya hilbijartinan pêşkêş kir. Em ê zanyariyên zêdetir ji nûçegihana Rûdaw li Köln Meydost werbigirin. Mey dema te baş çiqasî şansê serkeftina Bêrîvanê heye ku bibe şaredara mezin ya Kölnê û eger bernama xwe hilbijartinan jî pêşkêş kir çi tiştekî balkêş hebû di bernameyê wê de? Kerem bike. Belê dema te xweş be Sîma, dem baş ji bajarê Kölnê mezintirîn bajarê herêma Nordrhein-Westfalenê ya Almanyayê. Niha weke ku hûn dibînin bernameya Bêrîvan Aymaz tê pêşkêş kirin. Ew dixwaze bibe şaredara mezin ya bajarê Kölnê. Hilbijartin jî di roja 14 meha nihan de dê çêbibin û Bêrîvan Aymaz ji partiya xwe, Partiya Keskan bi dengekî gelekî mezin hatibû hilbijartin dema di meha yekan de. 322 deng ji bo wê hatin yanî xwestin ew jî bibe şaredara mezin ya bajarê Kölnê û şansê wê bi rastî heye ji ber ku ev demeke gelekî dirêj ew dikeve nav civakê de, ew diçe markêtan, ew diçe dikanên biçûk, ew dixwaze pêş xelkê bike, pêş mirovên Kölnê bike ku ew dixwaze bi rastî guhertinekê bike û alîkariyekê bike û bi rastî hilbijartin tiştekî balkêş tê de heye, du jin tenê dikarin werin hilbijartin û neh zilam in û Bêrîvan Aymaz jî yekemîn Kurd e ku dikare were hilbijartin bo bibe şaredara bajarekî wisa mezin weke bajarê Kölnê. Û plana wê jî niha tê pêşkêşkirin, bi rastî berî çend xulekan dest pê kir. Ew em lê em dizanin ku ew gelekî fokusekê fokusekî mezin dideyne li ser gelek tiştên ku ji civakê re giring bin weke rewşa xwendekaran ya madî em dikarin bibêjin yan jî buhayê kirêyê li bajarê Kölnê gelekî bilind e û ew dixwaze vî tiştî biguherîne. Her wiha gelek tiştên din jî weke guhertina rewşa mirovên ku bi madeyên hişbir ve girêdayî ne, ew dixwaze vî tiştî jî biguherîne û gelek gelek xalên din jî hene ku ew niha pêşkêş dike û di demeke kurt de dê hîn bêhtir zanyariyên me li ser vê mijarê hebin. Hinekî me sebaret bi Bêrîvanê profaylayê dikarî hinek zanyariyan bidî. Bi xwe xelkê kê derê ye û te bah te got du jin hene ya dinê kî ye? Kerem ke. Belê, jina din jî Almanek e. Ew jî dixwaze bibe şaredara bajarê Kölnê lê tiştê balkêş li cem me ew e ku Bêrîvan Aymaz weke yekemîn jina Kurd dê bikeve navbera nav van hilbijartinan de û tiştê balkêş ew e jî ku Bavê wê bi xwe jî şaredarê mezin yê bajarê Çewligê li Bakurê Kurdistanê bû, bajarê wê dayikê ye. Ew li wir ji dayik bûye û di yanî dema ku şeş salî bû ew hate Almanyayê û ev 40 sal in jî li bajarê Kölnê dijî û vî bajarî weke mala xwe, weke welatê xwe dibîne û dixwaze gelek guhertinên girîng bixe nav vî bajarî de. Gelek spas dikim Mey, Mey dost li Kölna Almanya gel me.